Belê temaşevanê nêja îro yekemîn salvegera qetilkirina Serokê Baroya Amedê Tahir Elçî ye li bajarê Amedê rêze çalakî têne birêvebirin. Em ê yekser biçin Amedê. Şandeke CHP'ê jî îro hatiye Amedê ji bo ku hem beşdarî çalakiyan bibin û hem jî rewşa wê deverê di cî de bibînin. Ev yek ji wan çalakiya ye ku niha li bajarê Amedê bi rê ve diçe. Xelk hatine wî cihê ku Tahir Elçî beriya salekê lê hate kuştin. Gulan ango qerenfîlan datînin wê derê xuyayê hatiye girtin cihê ku lê hatiye kuştin. Perdeyeke spî hatiye danîn, gulên xwe bi wê perdeya spî ve dikin. Beriya salekê li wî cihî li ber lingê minareya Çarling Tahir Elçî piştî ku daxuyaniyek da ragihandinê ji aliyê hinek kesên nenas ve ango heta niha nehatine naskirin hate kuştin. Hîna jî ew mesele tarî ye, perdeya tarî hîna ji ser kuştina Tahir Elçî nehatiye rakirin piştî salekê. Hevalên wî gelekî hewl dan ku bizanibin nas bikin ka qatilên Tahir Elçî kî ne, lê ew yek bi rengekî ji rengan tê astengkirin li gora ku parêzerên Baroya Amedê dibêjin. Heta niha nexuyaye kîjan alî yan jî destê kê di kuştina Tahir Elçî de heye lê lêkolîna li ser dosyaya wî berdewam e. Ji CHP'ê me got şandek îro hatiye Amedê, Sezgîn Tanrikulu tê de cî digire, bi serokatiya Sezgîn Tanrikulu ew şande hatiye. Wê li Amedê hem beşdarî bibîranîna Tahir Elçî bibin û hem jî rewşa deverê piştî ragihandina rewşa awarte li Bakurê Kurdistanê bibînin çi guhertin li wê deverê çêbûne û wê raporekê di derbarê wê meselê de amade bike CHP ku partiya serekî ya opozîsyonê ye li Tirkiyê. Belê temaşevanê nêja ev dîmenên zindî ne ji bajarê Amedê ji cem Minareya Çarling ya dîrokî navçeya Sûrê ji we re têne pêşkêşkirin. Baroya Amedê, endamên Baroya Amedê û hejmarek xelkê Amedê amade ne li wê derê. Serokê Baroyê yê berê Tahir Elçî ku beriya salekê hate kuştin bi bîr tînin. Tahir Elçî ne tenê hiqûqnas bû bêguman ew kesayetek naskirî bû di nava siyaseta Bakurê Kurdistanê de jî lê bi taybetî bi wê yekê dihate naskirin bi dosyayên wan kesên ku bi rengekî ji wan re tê gotin faîlî meçhûl ango kujerên wan nediyar hatine kuştin. Tahir Elçî bi taybetî li ser wan dosyeyan radiwestiya, gelek ji wan dosyeyan bi keda xwe eşkere kiribûn, zelal kiribûn, hiştibû ku xwediyê wan dozan tazmînatan ji dewleta Tirkiyê wergirin. Gelek ji wan dozên ku failên wan nediyar bûn bi riya Tahir Elçî hatin diyarkirin. Ê ku li Tirkiyê çareser nedibû li mehkemeyên Mehkemeya Mafê Mirovan ya Ewropayê hatin çareserkirin. Lê weke hûn dibînin bi xwe jî niha ketiye rewşa wan kesên ku failên wan nediyar in yan jî tê gotin ku nediyar in. Her çiqasî gelek alî dibêjin fail ango qatilên Tahir Elçî eşkere ne, diyar in lê nayêne nahêlin ku parêzer ango hiqûqnas wê yekê bi awayekî ku bikaribin bigihîjin hemû dosyayan wê eşkere bibe lê rê li ber wan tê girtin ku dosyaya Tahir Elçî zelal bibe bigihîje encamekê. Dema beriya salekê Tahir Elçî li wê kolanê daxuyanî dida ragihandinê û digot, Bira şer ji nava bajar derkeve, hem aliyê din yê ku li hemberî dewletê şer dikir ku wê demê YPS bû û hem jî dewlet bira şerê xwe bibin derveyî bajar, derveyî cihên ku sivîl lê dijîn. Bi vî awahî digot, dengê xwe bilind dikir ji bo ku şer li kolanên Amedê û bajarên din raweste, ew bû qurbana Guleyên nediyar ku ji çekeke heta niha nediyar derketin, li ber wê minareya çarling canê xwe ji dest da. Belê temaşevanê nêja li ber wê minareya çarling weke a niha di dîmenan de xuya dike, minareyeke dîrokî ye, çar lingên wê hene, cudabûna wê ji minareyên din ew e. Tahir Elçî gelekî hewl da ku ew dever bi taybetî were parastin di dema şer de, şerê kolanan de ji ber ku digot, Kolan û cihê ku sivîl lê dijîn ne cihê şer in. Ew kesê ku dixwazin şer bikin bira şerê xwe ji nava kolan û bajaran derxin, biçin li derveyî bajaran, li derveyî cihê ku sivîl lê dijîn şerê xwe bikin, bû qurbana guleyên tarî.